xwe dikirin diraqisî min ji wan re lêxist. Ew gundê teref serê gund berê ew mal a me bû, ew teyara bin jî a me bû. Û li pişt jî heşa ev zibil mibil hingî davêtin cihê me dihat newqê. Îca li nav teyara wexta min ji wan kemaçê xist hat bîra min, min got gelê xorta hûn kêfa xwe dikin la hûn diraqisin min e ev zola ha Gam û bavê mêxçar in û nema karin ema bi xêrê xwe herkê baxkî got tava heyvê hûn biçin hûn ê wan jê xelas kin. Hemal devkî camêre got yaho ser çava. Hatin li ber teyarê bûn rêz û teyar da ber xwe. Ê min jî navê ya min Zeynê bû. Te got erê. Wexta ku wilo ew teyar dan ber xwe kêfa min ji wan re hat, min kemaçe kir ber xwe û min reqandiyê min got, Ax lê keynê, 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 baqa biçin qefla deynê, ev heme qerdê Zeynê, xirp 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 heme.